Gelî hevala bo hemiya silav û rêz qeza bê şebabê. Bi rastî gela dehotekî xweş û berkeftî îro em li car dî cem hewe ne. Bi rastî li nav bernama dengbêjiya jinên Bilbêsî de xwişka Muhbet Hewet Nasî û îro dehota kurê û yê birayê me yê Mewlîd e. Bi rastî haziriyekî gela xweş û berkeftî li mala bûkê hate amadekirin û hêdî hêdî ew dê xena xwe amade kin û bi siranêt me yê çandwarî.